Rêveberiya Amerîka hin zehmetî ketine pêşiya karê wê di rahînana hêzên opozisyona Sûriyê de. Piştî ku hejmarek mezin ji wan şervanan xwe vekişandin, ew yek bi sedema ku armancên proseya rahînanê tenê şerê rêxistina teroriya DAIŞ'ê ye û pêwîst e rahîner îmze bikin li ser belgeyekê ku şerê rejîma Beşar el Esed nekin û çekên ku wê radestî wan bibin ne di şerê rejîma Sûriyê de bên bikaranîn. Bi sedema vî mercî nêzîkî 1800 leşker ji koma sê hezaran xwe vekişandin ji programa rahînanê û razî nebûn ser îmzekirina belgeya ku şerê rejîma Esed nekin. Wezîrê Bergiriyê Emrîka di rûniştina guhdariyê de pêş Kongrêsê ragihand ku gelek zehmetî hene di çekdarkirina hêzên opozisyona Sûriyê di nav programekî rahînanê û çekkirina wan ji bo şerê rêxistina DAIŞ'ê. Lê Serokê Erkanên Hevbeş Martin Dempsey got, ku rahînan nûka dest pê kiriye û hîn zû ye dest ji vê programê berdin bi sedema van kêşeyan. Tê diyarkirin ku belgeya ku ji leşkeran re hatiye xwestin li ser îmze bikin karekî asayî ye. Pêwîstiya Wezareta Bergiriyê pê heye bo tekezkirina pabendiya wê bi yasayên Kongresê û yasayên Kongresê tekez dikin ku programa rahînana opozisyona Sûriyê bê kirin ji bo ku tenê şerê rêxistina teroriya DAIŞ'ê bikin. Tê zanîn ku nebûna hejmarek baş ji leşkeran ne tenê asteng e li pêşiya vê programê. Lê hin zanyarî dibêjin ku Kongres hewl dide ku piştgêriya dabînkirî bo rahînana hêzên opozisyonê kêm bike ji bilî hin gumanan ji serkeftina siyaseta Amerîka li deverê.